Ji bernameya Hinek Heneyek dem baş ji we re. Ev dem û hemû demê we xweş bin. Ew kesê ku li ber ekranê xwe li me temaşe dikin û yê ku li vir hazir in hûn hemû bi xêr hatin ser çawa re hatin bernameya Hinek Henek. Me re du çaya bîne. Çay. Derhal. Ê kerem ke ka te Yo min got ew Pardon anlamadım. Kurola du çay min got çay. Beyefendi ben Kürtçe bilmiyorum. Oy mala min. Oy agir bi mala min biketa. Alo, Gökhan Bey'le mi görüşüyorum? Erê erê kerem ke. Ee, Gökhan Bey'le görüşecektim, Kerem Bey'le değil. Herê xanimê min got ez im kerem ke kerem ke. Lütfen Türkçe konuşun. Bi şeref û min perçe jî bikin ez zimanê we naaxivîm. Kurdî kurdî. Bir sê deqa maye sê. Ema çend kes? Şeş. Tev bila tev bila tev bila tev. Çiğdem, parol, Her derê Novalgin, aspirin, vazelin, tayrot. Aferin. Tamam. Tamam he. Ez e, bijîşkê hemî nexweşiya me. Wek mînak plastik cerrah. Ew kesê ku laylon bi ser canê wan de dihelin tên ba me ji bo tedawiyê. Plastik. Helê. Yan jî radyolojî. Dema mirov zêde godariya radyoyê bike ew nexweşî li me re peyda dibe. An jî e, karyolojî. Ev çi ye? Mirov zêde li ser karyola rakeve.